هفپیمانیya niştimaniya hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê li gel ejmara yekberpirsiyarên Tirkî re civiya. Dawîn pêşhatew rewşa meydanî û siyasiyên girêdayî bi doseya Sûriyê gotobêj kirin. Dehema di rojên derbasbûyî de li payî hev li Barageha Wezareta Derve ya Tirkiye li Enqerê şandek ji hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê bi serokatiya serokê hevpeymaniyê Salim el-Mislit û her yek ji Bedirca Mûse serokê Desteya Danûsandkara Sûriye û Abdurrahman Mustafa serokê Hikûmeta Sûriye ya demkî li gel ejmareyek berpirsiyarên Tirkî civiyan. Duemîn roj de bi Mewlûd Çavuşoğlu Wezîrê Derveyê Tirkiye re civiya. Di civînan de behsa rewşa Sûriye û dawîn pêşhateyên meydanî û siyasî hate kirin. Serokê hevpeymaniyê Salim el-Mislit tekez kir ku Tirkiye hevpeymanê bihêze û piştevanê mezin e ji opozisyona Sûriyê re. Hêvî kir ku Tirkiye di piştevaniya xwe de berdewam be. Herwiha Salim el-Mislit daxwaz ji Tirkiye kir ku pêngavên wê derbarî Sûriyê bi tenê di berjewendiya hêvî û daxwaz û omîdên Sûriyan de be diriya cîbcîkirina çareseriya siyasî li gorî her du biryarên navdewletî 2118 û 2254. Di heman demê de serokê opozisyonê hoşyarî derbarî karê ku rejîma Esed dike û newefadariya wê ji cîbcîkirina sozan re da. Got, hevpeymaniya niştimanî rij de li ser daxwaza xwe ya sereke ew jî ektîvkirina proseya siyasî li Sûriyeyê ji bo bidawîanîna êş û azar û derdeseriya gelê Sûriyê biriya gehiştinê bi qunexa veguhestina siyasî ku tê de dadwerî wekhevî peyda bibe û aramî û seqemgerî li tevaya Sûriyê vegere wekberê. Salim el-Mislit her wiha di civînên li gel berpirsiyarên Tirkî behsa wê çendê jî kir ku rejîma Esed berpirs e di ber encamdana tevaya tawan û binpêkirinan derheqê Sûriyan de ji girtin, revandin, eşkencedan, teror, madeyên hişbir û xirabûna rewşê bi giştî bi armanca ku ev rejîma diktator li ser desthilatê bimîne. Di heman demê de rejîma Esed piştbestinê li ser derbaskirina demê û xapandinê ji bo rêgirîkirin li pêş proseya siyasî li Sûriyê dike. Serokê hevpeymaniya niştimanî behsa rewşa penaberên Sûrî yên ku li tevaya welatên cîhanê dimînin kir. Spasiya tevaya wan welatan yên ku pêşwaziya penaberên Sûrî kir nekir. Got, bi tenê diriya veguhestina siyasî û peydakirina jîngehek ewleh û cêgîr ku garantiya vegera penaberên Sûrî bi razîbûn bo welatê xwe doseya van penaberan çareser dike. Ji alî xwe ve jî Mewlûd Çavuşoğlu Wezîrê Derveyê Tirkiye di civîna li gel şanda hevpeymaniya niştimaniya opozisyona Sûriyê tekez kir ku pêngavên Tirkiye davêje derbarî Sûriyê bi tenê armanc jê bilezkirin di proseya siyasî li gorî biryara navnetewî 2254 ye da ku dawî bi krîza Sûriyê were. Got jî Tirkiye wê di piştevaniya opozisyona Sûriye û gelê Sûriyê de berdewam be û qet helwêsta xwe naguhere.